ئەفرینێ ئەبینێ کارێکی هونەریە مەزن و جوان ڕامان و ئامادەکردن و گوتنێ هەلبەسوانی مەزن عەزیز خەمجوین لەدەما شەش مەهادا ئەشکار و خەڵاتە هەبەش نابەرە گروپەکەش هونەرمەندن هێژا ئەب کاری مەزن و جوان داوی هات برنگێکی ستایلێکی جودا ڕامان ئەبی کاری هونەری دەکەس دەکە سەر تراژیدیا ئەفرینێ ji destpêka dagirkirina wê ji aliyên dagirkerên Tirk û çeteyên we. Efrînê evînê wêneyeke hunerî ye bi hemî reng û awaz e. Ji aliyê grûpek hunermendên pir naz û ciwan ji Efrînê re gotina ji axa wê re, ji çiyayê wê re, ji ava wê re, ji bayê Efrînê re, ji her kûçekê Efrînê de. Ji bo dengê pîr û kala û pîra, ji bo dengê û qîrînê zaroka, Efrînê evînê gelek hunermend tê de beşdar in. Min wekî hunermendê Cizrawiyê mezin Rahîm Kêbo, herwiha Dara Sazkar, Yara Hebîb, Jîn Xelîl, Siruşta Efrînê, Ehmedê Çap, Mehmûd Horo, Hesen Genco û ev karê mezin hatiye derhînandin ji aliyê hunermendê mezin Zekeriya Efrînî. Belê Efrînê evînê karekî Kurdî ye pir mezin û giring e hatiye wergerandin ji bo zimanê îngilîzî haroha. Belê temaşevan vî demê hinê de em pir bi hecetî hewl û karên hunerî û karibin trajîdya gelê Kurd bi taybetî bên nîşan bidin. Em gelek spasiya hemî kesê tevlî vê karî mezin kirîne yek bi yek û em hêvîdarê serkeftinê ji ware dikin û em berûhêvînek û karibin berhem nenû bi vî rengî cuda û xweşik derxînin ji temaşevana re û ji cemawerê Kurd re. Em jî bi navê Civaka Sivîla Kurd Ewropa em gelek spasiya tebayî ya vî grûpê dikin ser vê karê mezinê hunerî û bi taybet em spasiya Mamosta Ezîz Xemcevîn dikin û wîna ruxsat dama em karib maf dama em karibin vî berhemê ser rûpela Civaka Sivîl weşînin û derxînin herwiha ser kanala Civak TV û em gelek spasiya wî dikin em hêvîdarê serkeftinê ji ware dikin bijî Efrîn, bijî Kurd û Kurdistan. Zor zor spas. من دگوت بای زوزانان دوست و یاره من دگوت بای زوزانان دوست و یاره من دگوت بای زوزانان دوست و یاره افرو بسرا خورا مزگینیا خیریج من را نآنی افرو بسرا خورا مزگینیا خیریج من را نآنی شیرینا دل عفرینا من توکانی هو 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 توکانی توکانی شیرینا دل عفرینا من توکانی اوه توکانی توکانی توکانی